Silav roj baş, êvar baş ji her kesî re hemû hevalên dostên ku ji çar perçeyên Kurdistanê ji her derê cîhanê hatine el me temaşe dikin û tev bi xêr hatin. Hêvî der hûn baş in. Ka hûn çi dikin eger hûn bikaribin ji kîjan welatî hûn hatine tevlî me bûne hûn me dişopînin eger hûn navê welatê xwe bajarê xwe bibêjin pirkê xweş dibin mala we ava ji niha ve. Evanno îro em ê bi nûçeya yekem ji Meclîsa Tirkiye dest pê bikin. Li wê derê şer pevçûn çêbû em nikarin wekî şer û pevçûn jî bibêjin. Resmen êriş e. Êrişa mirovên AKP'yî, MHP'yî li ser hin çepkiran û her wiha Kurdên ku xwastin bikevin navberê jî ew birîndar bû. Gülistan Kiliçkoçît birîndar bû. Ka eger ez hinek li halê we bipirsim heval hinek komîser hebe bibin em yan jî ez bi dîmen dest pê bikim em wisa dest pê bikin heta ku heval hatin. Baş e? Dengê min baş e di vê navberê de ez dengê xwe jî kontrol bikim. Deng baş e. Deng mühim e. Heta niha yek ji tiştê ku ez giringî didimê tona deng e. Mikrofon bila baş be, salam be. Ji ber ku ev tiştê ku me girtine me sê ton û nîv pere daye wan divê hinekî bila wezîfa xwe bibîne. Ez bawer dikim li Meclîsa Tirkiye karakterê dewleta Tirkiye xwe nîşan daye. Ji xwe min nivîsiye li bin ekranê. Êrişekî bêbext bû. Li ser Ahmed Şik ew jî yani Kurd ketin navberê. Gülistan Kiliçkoçî mixabin ji bûriyê xwe birîndar bû. Nûçeya ku di derheqê vê de me amade kiriye ji we re bixwînim. Başî jî em hêdî dest bi meselê din dikin. Em çi bikin? Uğurlu Müzik tu bixêr hatî. Bayerno 01 Hayat, Mail Ajipter, İsa Özdoğan, Abdülkerim Gül, merhaba ji we re, Orhan Esen, Şevger tu jî bixêr hatî, Nîzar Hesan. Em ê heval vê derê ne. Êdî em komîser hev dibin. Îro min weşana xwe
خواست از ششا دا چی بکم هم جبر مجلسه هم نخواست وقت سر در باس ببه زو هم موسا گرمه بکبنه گلک نوشیدن جمعه آمده کرنه هم زیده normal saat ama hun zaman saat 19 ya lugori saat Avrupa'ya Kurdistan ki biz böyle eziro zede nesikim. Devê navberê de li Rojavayê Kurdistanê bila heye ve hebe mesela na hinek arama Rus ketin navberê hem li Qamişloyê ew dorgirtina dora balafirgehê bi temamî rabû îdî li Qamişlon ha aramî heye rewşekî awarte tune li derê zorê jî û eşîretên ku qaşo serî rakiribûn û bi tevdana İran û rejîma Sûriyê na hinekî kevrê xwe ber xwe de berdane vekişiyane lê mesele tam safî nebiye divê lê derê bi şeklekî hesab were pirsîn ka çewa di kîjan şertan de rabûne bi şeklekî tevdana İran dewleta Tirkiye û ya Sûriyeyê herkes li gorî xwe eşîret û hêzên ku tesîr li wan dikin dixin nava tevgerê li hember Kurdan mixabin rewş ev e lê dersa xwe girtin vekişiyan ev navê manî ku bi dawî biye di rojên pêşme de dema ku îca bike wê derkevin Rûs ketin navberê yani hatin hevdîtin du jara hevdîtin pêkanên hevdîtinek li Qamişlo çêbû hevdîtinek jî li Hesekê mesele ev e di rûniştina meclisê ya ji bo Can Atalayê de AKP êrişê parlamenterê muxalefetê kirin ez dîmenê wan jî bînimserê kirin ê baştir e bi vî şeklî ez biçim dîmen bînim bê dîmen bibe lê belê bi dîmen be baştir e ka em wisa bikin belê min ji were dîmen anîye ez vêya danîm ser ekranê û paşê jî bi vî şeklê tam şer e Hevano, di rûniştina meclisê ya ji bo Can Atalayê de AKP'yê êrişê parlamenterê muxalefetê kirin. Parlamenterê Kurd Gulistan Kiliç Parlamentera Kurd Gulistan Kiliç Koçyiğit ji biriyê xwe birîndar bû. Li jineya giştî ya meclisê bi rojeva Can Atalayê parlamenterê wê hatine qesib kirin awerte li hev ceviya. Hevserokên giştî Dem Partiye Tuncer Bakırhan herwiha Tulayê Hatîmoğulları serokê giştî Partiya CHP Özgür Özel tevlî rûniştinê bûbûn wê rojê yani basa îro dikin. Ewilî mafê axaftinê dane parlamenterê Partiya Karkeraniya Tirkiye tîpî Ahmet Şık ji xwe Can Atalayê hevalê wî ye di aynî partiyê dane. Şık ji kursiya meclisê got hûn ji her kesî re ku nemîne we be dibêjin terorîst. Ji hevalê min Can Atalayê re jî dibêjin terorîst. Em qet vê gotina we qebûl nakin û em şaşî nemane vê pênasekirina we wisa nerazbûna xwe nîşan da. Li ser van gotinan Serokwekîlê meclisê Bekir Bozdağ navber da rûniştine. Şık piştî navberê jî aynî gotinê xwe dobare kir li ser vê yekê meclisê carekî di navber da ye ji ber ku gotinê wî qebûl nekir. Di vê keriyê de Alpay Özalan ew jî yekî AKP'yî ye êrişê Şık kir Ahmet Şık Serokwekîla Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçyiğit xwest bikeve navberê ji biriyê xwe birîndar bû. Ev nîşan dide ku ji derve talîmat hatiye ku muxalefet kesên li muxalefetê yani kesê ku derdikevin ser kursî alîgiriya Can Atalayê dikin nedin axaftin. Berdêla wî çi dibe bila bibe nedin axaftin. Xuya ev talîmat ji derve hatiye. Em çewa dikarin fehm bikin ku ev talîmat ji derve hatiye? Dem û keliya êrişê gelekî balkêş e li gorî qanûnan eger êriş di dema axaftinê de were kirin ev dibe mudaxale û dibe suç. Lêbelê êriş dema di navberê de were kirin ev dibe pevçûna nava du aliyan ev êrişkar jî ji bo êrişê li benda navberê ma. Wisa xuya ye ku ev kesê ku em baz dikin Bekir Bozdağ jî zanibiye êriş tê kirin ji ber ku bi pîlan ji derve mudaxale hatiye kirin yani kesekî bi telefonê agahî daye wan gotiye hem van însanan nedin axaftin
naber bidin axaftine meclisi û di ser de jî eger ve fersendî tibe êriş bikin ji bo ku pevçûn derbikeve qelebalixî derbikeve mesela Can Atalay di sê de bimîne nekeve rojevê nekeve nava qeydan yani vaya em tam ji keliya êrişê fehm dikin. Hevserokên Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Tulay Hatimoğulları bertek nîşana êrişa li meclisê dan gotin ev eşqiyatiye ev çetevaniya siyasiye îro li meclisê pêk de di vê naberê de serokê giştiyê CHP Özgür Özel jî tevê bi şandeya xwe çû serdana Gülistan Kılıçkoçyît li meclisê bi êrişa parlamenterê AKP re rûbirû mabû çû odeya wê hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Tulay Hatimoğulları özel pêşwazî kirin serdan ev hevdîtin li odeya koma Dem Partiyê pêk hat di hevdîtinê de özel selametiyê xwest û tiştekî din jî got özel meclis cihê axaftinê ye egel meclisê xwîn birije gelo wê hemalatî çi bikin di vê rewşê de Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş divê müdaxele bikira li şûna axaftinê dengê lêdan dengê peyînan olan da li ser dîwarê meclisê li erdê me xwîn dît li jinan xistin li ber çavê me ev mesele qewmî ji ber ku ez bûm şahidê vê rewşê jî ez şerm dikim dibêje Özel hevserokê giştiyê CHP Özgür Özel. Niha edî hûn vê rewşa li meclîsa Tirkiye çawa şîrovet dikin edî maye ser we bixwe ez şaş nemam yani ji bo min meseleyekî ji rêzê ye çünkü çawa ji rêzê ye teqekî belê ji bo min meselekî ji rêzê ye ji ber ku ez fêr bûme karakterê dewleta Tirkiye wisa ye ji bo nedin axaftin êriş dikin beriya niha pir caran êrişê ser wekîlên Kurdan jî kirin adetê wan e yani tê bîra min nayê bîra min ji salên nodî vir ve hinkî partiyên Kurdistanî ketine meclisê êriş tê pêkanîn em derbasî mijarekî din bibin li dijî sêdarê li dijî cezayê îdamê ku li Îranê niha pêk tê hin çalakî çêbûn li Ewropayê em vîya bigirin em biçin Fransayê ji ber ku ev çalakî li Fransayê pêk hatin aktivîst li herema Park Longchamp ya Marsilyayê roja 5 tebaqê roja 15 tebaqê yani doh bû li hev kom bûn bi daxwaza berdana aktivîsta Kurd Pexşan Ezîzî û girtiyên din yên siyasî yên ku li Îranê niha bi îdamê re cezayê darvekirinê re rûbirû mane pankartekî mezin vekirin di çalakê de bi taybetî cezayê îdamê yê li Îranê hate şermezar kirin ku weke çekekî li dijî muxalîfên siyasî tê bikaranîn ve her wiha li dijî siyasetmedarên Kurd tê bikaranîn cezayê îdamê tê pêkanîn doh jî dîsa 4 kes hatin îdam kirin li Îranê piraniya van kesan Kurdin ya ji ber meseleyê siyasî yan jî ji ber meseleyên olî tim têne ceza kirin niha ev weşana min dîsa di cemê de ka ez lê binirim çawa dikarim çareser bikim ez bawer dikim ji ber dîmene ne min fehm kir ku ji ber kompîtera min e yani meselekî pir ciddî ne eger ez kompîtera min belkî germ dibe ji ber ku beriya ku bikevim weşan ez ser aynî kompîterê dixebitim kar dikim ev kompîter germ dibe ji ber vê yekê ez dibêjim qey ji ber vê yekê ye di cemê de ka ez derxim ez ji şarjê derxim belkî jî baştir e erê yani cemdandin tesîr li deng nake ez zanim dengê min baş tê we belê ev cana wextê di cemê de mirovan aciz dike ama min fehm kir ku mesele ne ji ber kamerayê ye ji ber kompîterê ye dibe ez hinekî quvweta kompîtera xwe bilind bikim em derbasî meseleyekî din bibin li Dîlokê li Entabê yani li Dîlokê li duyemîn herema pêşesaziyê ya Dîlokê îro İnyê di saetên sibê de ji ber sedemekî nediyar agir bi fabrikeyekî xalîçiyan ket tîmên agirvemirandinê yên şaredariyê bi derengî çûn ciyê bû yerê xebatên agirvemirandinê bi saetan dewam kir heta vê saetê jî agir heqetên vemiriyên ne vemiriye em tam nizanin
çiqas zirar çebiye mujî tam nizanim lêbelê agir gelekî berfireh bû mezin bû gihîşt derdorê jî li Mêrdînê qedexeya derketina derve nebe jî qedexeya çalakiyan hate ragihandin walîtiya Mêrdînê bi daxuyaniyekê ragihand ku 15 tebeqê heta 18 tebeqa îsal sê rojan yani li Mêrdînê li navçeyên wê hemû cûre çalakiyên wekî xwepêşandan, meş, grev, konvedan, vekirina standan her wiha çalakiyên bi vî rengî tev hatine qedexekirin. Ka texmîn bikin sedem çi ye? Elbet sedem rasthatina salvegera 15 tebeqê ye. Dewleta Tirkiye ditirse ku bi vê wesilê gelê Kurd dîsa rabe serpiya hin çalakiyên cûr be cûr pêkbîne li Mêrdînê û derdora wê tiştên wisa hesiyan e ji ber vêkê jinhava bi qedexeyan pêşî lê rê digirin. Di vê navberê de heftê û heşt saliyan avabûna pedekê bû him pîrozbahî hatin tabî ji rêveberên pedekê bi taybetî jî ji malbata Barzanî yani avabûna pedekê pîroz kirine. Axaftina Mesûd Barzanî hebû ya rastî ez di nava axaftinê wî de geriyam ka di derheqê Kurdan de di derheqê Yekîtiya Netewî de li hember dagirkeriya dewleta Tirkiye ya li Başûrê Kurdistanê ka tiştekî dibêje nabêje ya rastî ez rastê hevokekî bi vî rengî nehatim tenê pîrozbahiyekî ji rêzê heye partiya xwe pîroz dike. Wekî din min axaftina Nêçîrvan Barzanî a Mesrûr Barzanî jî gudarî kir. Ew jî ne di derheqê Yekîtiya Netewî de ne di derheqê partiyên cuda de ne jî di derheqê êrişên dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê de tiştekî nabêjin. Pîrozbahiyekî pir normal ji rêzê ye. Mesela Mesûd Barzanî ji bo heftê û heştemîn salvegera damezrandina partiya xwe di peyama xwe de wisa dibêje. Bi helkefta heftê û heştemîn salvegera damezrandina PDK Partî Demokratîk Kurdistan pîrozbahiyê li hemû kadro endam alîgirên PDK dikim hêviya serbilindî û xweşiyê ji bo wan dixwazim dibêje. Damezrandina PDK 16 tebeqa 1946 bi rêvertiya Barzanî nemir zeruretekî dîrokî bû dibêje ji bo dirêjepêdana xebat û berxwedana gelê Kurd li van deman hemû hewla neyar û dagirkerên Kurdistanê ew bû ku şoreş û azadîxwaziya gelê Kurd nehêlin tune bikin. Hê jî wisa ye. Tiştekî neguheriye di heftê û heştemîn salvegera damezrandina PDK de teqez li wêkî dikim ku PDK ji bo rizgariya gelê Kurdistanê xizmetkirina gelê Kurdistanê avabiye. Gelê Kurd li bendiye ku rêveberên PDK di derbarê dagirkeriya dewleta Tirkiye'de daxuyanî bidin, îzahat bidin. Dewleta Tirkiye doh wezîrê wan Yaşar Güler jî pir bawekî vekirî got em dikevin Bakurê Iraqê dibêje ew wisa dibêjin dî em dernakevin. Beyanateke pir vekirî ye. Em dernakevin. Em ê li wê derê bimînin bi salan. û herkes dizane ku hincet her çend hebûna gerîla be armanca wan ew e pêşî li ser xwebûna Kurdistanê bigirin. Bi taybetî hebûna artêşa Tirkiye li ser axa Başûrê Kurdistanê piştî referandumê çêbû. û PDK bi wesilêya salvegera avabûna partiya xwe dikarîbû di derheqê vê mijarê de daxuyanî bide. Yani ev meselekî mühim e. Wextê ku mesela herî mühim a nava Kurdan wextê neyê rojevê û mirov xwe pîroz bike çi qas mana wî heye ez nizanim. Jinên êzîdî bang li hikûmeta Iraqê dikin ka em binêrin çi dibêjin. Di 25 tîrmeyê de tevgera azadiya jinên êzîdî tajê û her wiha jinên Iraqê sêyemîn konferansa xwe darxistibûn. Tajê doh encamname pêşniyazên konferansê ji Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî reşand. Di wê encamnameyê de ev bang hate kirin. Hikûmeta Iraqê biryarnameya sisiyê tebeqa 2014 bawekê fermî qirkirinekê li dijî civaka êzîdî nas bike, weke jenosîd nas bike. Ji bo aqûbeta nêzê 7000 êzîdî ku 3504 jinin 869 mêrin gelek zarok ji aliyê çeteyên Daişê ve hatine revandin ji wan dixwaze ji hikûmeta Iraqê dixwaze bikeve nava tevgerê. Her wiha bangek jî li qada navnetewî heye. Welat rêxistinên navnetewî yek ku bawekî fermî jenosîda li hember êzidiya nas kirine. Ji bo darizandina Daişê û hevkarên wê yên ji sûçên qirkirinê berpirsiyarin bikevin nava tevgerê. Yek ji wan hevkaran jî dewleta Tirkiyeyê pir delîl îspat hene nîşan didin
ku dewleta Tirkiye bi Daişê re di nava hevkariyê de bû û her wiha wê rojê beriya hefteyekê em hîn bûn ku pêşî armanca Daişê ne ew bû ku êrişê ser Şengalê bike. Armanca wan ew bû ku biçin heremên Şia. Lêbelê çi bû? Hin dewlet ketin navberê, em basa sala 2014 dikin. Hin dewlet ketin navberê û berê Daişê dan heremên Kurdistanê. Pêşî hatin Musulê Şengal dagir kirin, paşê jî berê xwe dan Kobanê û ji wê derê heta Kobanê ya hêdî dagir kirin çûn heta Kobanê. Bi Kobanê re têkçûna wan dest pê kir. Têkçûna Daişê li Kobanê dest pê kir. û pey derpê kêm bûn, piçûk bûn, hêza xwawanda kirin, heta îro hatin niha veşartîne. Hêzekî veşartî ye tê gotin di rojên pêşme de ew ê jinûva derkevin ser rûyê erdê. Hin hêzên cîhanê dixwazin wan jinûva tev din bixin hereketê hem li hember Îranê hem jî li hember Şiîyên li Iraqê. Armancekî wisa heye. Em binêrin ka jinên Êzidî û yên Iraqî ji qada navnetewî çi dixwazin? Dibêjin welat rêxistinên navnetewî ku bawekê fermî jenosîd nas kirine ji bo darizandina Daişê û hevkarên wê yên ji sûçên qirkirinê berpirsiyarin bikevin nava tevgerê yanî mehkemeyên navnetewî ve bikin. Qada hewayiya Şengalê li firîna balafiran were girtin bi taybetî balafirên dewleta Tirkiye. Pêşî li êrişên dewleta Tirkiye were girtin ev daxwaza jinên Êzidî ye ji qada navnetewî. Li gorî destûra bingehîn ya Iraqê reveberiya xweseriya Şengalê bawekê fermî dibêje nas bikin. Yani ji saziyê navnetewî bi taybetî netewî bir dibêje eger hûn Şengalê nas bikin naskirina Şengalê jî di destûra bingehîn ya Iraqê misoger bikin. Yani di destûra bingehîn de bicih bikin. Niha em biçin Gurcistanê min ev nivîsa xwe li bin ekranê nenivîsîbû bila wisa be hinek. Niha em biçin Gurcistanê li wê derê konferansa Kurdên Kafkasyayê hebû perspektîvên neteweyî tê de hate nîqaşkirin. Konferansa Kurdên Kafkasyayê wê du rojan berdewam bike. Bi vî şekliyê belê rast e ez nivîsê birîn caran ji bîr dikim. Komele dezgehên zanistî zêdetirê sed zanyar parlamenter çalakvan her wiha kesayetê navdar yên Kurd arîşeyên sereke ên Kurdên Kafkasyayê nîqaş kirin yani pirsgirêkên sereke ji 16 dewletan beşdar hatin tevlîbûn. Serokê Komeleya Kurdên Gürcistanê Zaza Kalaşova got 5 komele organizatörên konferansa îroyîne zêdetirê sed delege hatin beşdarî vê konferansê bûn. Ji Avrupa, ji Asyaya Navîn, ji Başûr, Bakur bi giştî 16 dewletan însan delege hatin tevlî vê konferansê bûn. Ka em binêrin di konferansê de çi hatiye axaftin? Mijara esasî ya Kurdên Kafkasyayê çi ye? Kurdên Kafkasyayê wizanin weke perçê pêncemîn ê Kurdistanê tê naskirin. Ev cara yekem e konferansekî wisa tê li darxistin ev tiştekî tarîxî û mezîn e dibêje kî dibêje ji dibêje yani beşdar dibêjin li ser ziman mijarên serekê ku hatine nîqaş kirin ziman mafê jinan li ser paşnavên me ê ku çawa veguherin li ser wan pirsê ka kîjan ji bo me aktûel bin ji bo milletê me li Qafqasyayê divê ev cara yekîmîne konferansekî wisa tê li darxistin. Ez bawer dikim her sal em ê bikaribin konferansê wisa li darbixin. Belê Zaza Kalaşova dibêje 5 komele tevlî organizasyonê bûne yani ne tenê organizasyonekî ye. Pirsa Kurdên Qafqasyayê ne tenê asimilasyon e pirsekî axê jî heye ka em binêrin pirsa axê çi ye yani erd perçê erdê Kurdistanê Seroka Encûmena Akademiya Hemahengiyê Feyza Yunusê got li gorî me pirsa Kurdên Kafkasyayê ne tenê pirsa entegrasyonê ye ne tenê pirsa asimilasyonê ye jî ne tenê pirsa ziman e lêbelê pirsa milletê Kurd e pirsa axê ye
Pirsa hukukî yani heqê netewî milletê Kurd her wiha li Herêma Kafkasyê jî derbas dibe. Li wê derê jî aynî problem heye. Beşdara konferansê ya li Kazakistanê û moderatör Narin Nadirova got problemên asîmîlasyonê problemên çandê em bi giştî li ser pirsgirêkên Kurdên Kafkasyê ji bo çareseriya wan çi dikarin bikin em hatine vê derê daxifin di nava xwe de nîqaş dikin. Konferansa Kurdên Kafkasyê ji bo 2 rojan hatiye plankirin, îro pêk hat sibê jî ew ê dewam bike. Niha em biçin Sûriye li wê derê li pê hev 2 erdheş pêk hatin li bajarê Hamayê Sûriyê 2 erdheş bi hêza 5.22 her wiha erdheca duyemîn jî bi hêza 4.22 li pê hev çêbûn. Erdheca yekem saet 13:15 de çêbiye yani nîvrê kurahiya wê jî bi qasî 7 kilometre di bin erdê de ye. Erdheca duyem jî saet di 13:18 de yani 3 deqe pişra çêbiye. Ew jî kurahiya wê bi qasî 7 kilometre ye di bin erdê de. Xelkê bajarên wekî Hatay, Dîlok, Entab heta Amedê jî erdheş hatiye hîskirin. Êdî hevalê me Entabê, Amedê çiqas erdheş hîskirin ez nizanim. Li wan deran hatiye hîskirin û setê gotin. Heta niha di derbarê zerar ziyanên erdhecê de agahî nehatiye parvekirin. Niha mesela Amerîkayê heye hûn zanin şerê li Ukraynayê yek ji projeyên mühîm yê Amerîkayê ye. Welatên serdest ên hegemon weke Almanya, weke Amerîka deme bixwazin bi taybetî amûrên xwe yên çek ên şer bifroşin yan jî balafirên şer tim dixwazin tevliheviyê derbixin li deverekê cîhanê bi vîya we dikarin malzemê xwe ê bermayî xwe bifroşin. Ne yê nû jî. Mesela dewleta Tirkiye şerê li hember Kurdan dimeşîne ev bi kêrê Ewropa û Amerîkayê gelekî tê. Hem ji bo dronê wan malzemê xwe difroşin hem jî tankê xwe, topê xwe û hem balafirên F-16 ji bo dewleta Tirkiye ji berê ve probleme di navbera wan û Amerîkayê de. Yani Amerîka çek û silahê xwe difroşe welatên ku lê şer heye yan jî tehdît heye. Yek ji van numuneyan niha ez bara parve bikim. Amerîka bi qasî 5 milyar dolar füzeyan wê bifroşe Almanya'ya. Çima? Çünkü Avrupa binêrin. Avrupa bi pêşengiya Fransa, bi pêşengiya Almanya beriya 5 salan biryardan xweser bin. Behsa artêşekî yek artêşekî Avrupayê hate kirin. Êdî Avrupa bû wekî welatekî di navbera wan da sînor nemaye perê wan yeke. Bi vî şeklî hebûna Avrupa bi hêzbûna Avrupa ji bo Amerîkayê jî bû tehdît weke raqîb dît. Her çend wana hemî endamên NATOyê bin jî lêbelê Avrupa wextê ku xweseriya xwe îlan kir ji bo Amerîka bû tehdît. Amerîka çi kir? Anî ji wan re problem derxist. Rusya weke tehdît nîşanê wan da xwestin Ukrayna bixin nava NATOyê zane eger Ukrayna bikeve nava NATOyê weke welatekî berê ê Sovyetan ev Rusya aciz dike. Yani Rusya dibêje ez ber pozê xwe da welatekî NATOyê naxwazim. Ji xwe welatê min ê kevin ê yeketiya Sovyetan ve yek bi yek girtiye, dagirkiriye hem meselên aborî de hem bi rêya kapîtalîzmê û hem jî bi rêya NATOyê we tevlê xwe kiriye we qismekî wan tevlê yeketiya Ewropayê kiriye. Êdî hûn çi dixwazin? Êdî Ukrayna maye ê we Ukrayna jî wey hûn digirin. Eger hûn Ukrayna bixin endama NATOyê ez ê li hember we şer bidim dest pê kirin gotûbû Rusya. Ev jî bi kêrê Amerîkayê hatiye rastî. Amerîka dixwest meseleyekî belayekî bîne serê Ewropayê ji bo ku xweseriya xwe îlan neke. Wisa jî bû niha ev bi qasî 2 salan e Ukrayna û Rusya li hember hev di nava şer de ne. Amerîka jî bi vî şeklî ders dide Ewropayê û tehdîta Rusyayê ya li ser Ewropayê tim tîne bîra wan û di vê çarçovê de jî niha dest pê kiriye êdî çek û silahan difroşe Ewropayê. Yani bi pir aliyan qezenç dike. Ama sibê du sibê wextê ku Rusya şer bide dest pê kirin li hember Almanya yan jî Ewropayê Amerîka zirar nabîne. Amerîka dûr e. Rusya jî ez bawer nakim Amerîkayê bide ber çavê xwe li hember xwe.
jaliyek ve ba Amerika'ya ra dinava tekliye daye laliyedin jî di ser Ukrayna'ya ra ba Avrupa'ya ra dinava şer daye Rusya. Devletên Yekbûyîn Amerika'ya ragihand ku ji bo sîstema parastina hewayî ya Patriot firotina 600 füze û amûrên wan ên bi buhayê 5 milyar dolarî ji bo Almanya hatiye erêkirin. Ajansa Hevkariya Parastina Devletên Yekbûyîn Amerika'ya li ser mijarê diyar kir ku Washington bi vê firotinê wê ji bo aramiya aborî û siyasî ya Ewropayê ewlekariya hevalbendekî xwe yê NATOyê zêde bike. Di aynê demê de polîtîkaya derve û ewlekariya neteweyî ya Amerikayê wê xurt bike. Gotinê ku min gava din gotin vana teyîd dike. Dibêje ji bo aramiya aborî û siyasî ya Ewropayê em van çekan difroşin, tabii hemî bahane ne. Tiştekî wisa tune ye. Yani tehdîta Rusya li ser Ewropayê tune bû heta ku şerê Ukrayna çê nebûbû. Kî derxist? Amerika derxist. Di aynê demê de polîtîkaya derve û welekariya netewî ya Amerikayê jî dibe hatiye xurtkirin. Tiştekî balkêş e. Em biçin Sudanê hevalno li bendê bin ez natêm cem waya ez hinekî li peyamê we dinêrim hinek helê we dipirsim ji kerema xwe re neçin derekî. Niha li Afrikayê nexweşî dest pê kirine du cure nexweşiyên cuda hene. Yek nexweşiyekî vîrusa meymûnê jê re dibêjin wisa laşê mirovan leke dike û birînan têda vedike û ji ber vê birînê jî rêjeya mirinê gelekî bilind e. Yani naşibe Covidê ji ber ku Covid di bedena însan de nexweşî dernedixist. Ji ber nefesê bînstendinê mirov dimirin. Lêbelê ev nexweşiya meymûnê jî bi taybetî li Kongo dest pê kiriye. Yani sedî nodê vê nexweşiyê li Kongoyê ye, navenda wî Kongoyê. Ev nexweşî belav dibe. Pir zû belav dibe. Niha di qada navnetewî de alarm heye. Alarma sor, alarma zere sorê diye wî mesele ser we ye. Ev nexweşî divê bi tu şeklekî neyê Ewropayê çawa pêşîrê digirin nizanim. Dî li balafirgehan e çûn û hatin elbetî gelekî zêde ye ji Ewropayê heta Kongo. Mesele ne tenê Kongoyê jî. Yani ev nexweşî niha hêdî hêdî li gelek welatên Afrikayê belav dibe. Yani rêjeya mirina ji vê nexweşiyê ji ya Covidê bilindtir e. Xeteriyekî ciddî heye li pêşiya mirovahiyê û dermanê wî jî nehatiye dîtin. Laşê însanan de wisa deq birînan vedike. Ev birîn jî berfireh dibin. Yani mirov baweyekî fîzîkî jî pir xirab dibe û dermanê wî jî tune ye. û çawa dikarin pêşî lê bigire nizanim. û heyf e yani. Mîna ku mirov sorika bikeve. Bawer dikim tiştekî wisa ye. û nexweşiyekî din jî heye nexweşiya kolerayê ew jî li Sudanê ye. Heta niha 316 kes mirine ji ber kolerayê. Berpirsa Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Margaret Harris ragihand li Sudanê ji ber belavbûna kolerayê heta niha 316 kes mirine. 11,327 kes jî bi kolerayê ketine. Anha nexweşî peyda biye li ceman. Dibe hejmara pêketiyên kolerayê jî ji vê wê zêdetir bibe di demên pêşme de. Yani hem nexweşiya kolera hem jî ew mesela nexweşiya meymûnê edî çawa jê re dibêjin navekî wî heye. Ew niha belav dibe. Ev piştî ev travma ku li ser me çêbû nexweşiya Covidê heqeten edî em nikarin nexweşiyekê din ragirin. Em nikarin. Em westiyan ji nexweşiyan westiyan. Edî tedaviya wî çawa çê tune nizanim. Ev jî lîstikekî navnetewî ye ez bawer dikim. Yani destpêkê ve me wisa bawer kiribû mesela Covidê em gelekî êşandin. Pir kesan canê xwe da, pir kes mağdur man, jalî aborî ve îflas kirin. Hevalno ez ka hinek helê we bipirsim paşê ez biçim hinek agahiyên nû ji we re bînim. Ka we qet çi ji min re nivîsandiye? TC çi bû? Ama ez fehm nakim hene heval Tirkî dinivîsînin dev ji hûn çima êrişê hev dikin ez fehm nakim.
Ez via dayım ser ekranê. Baş e. Ji kerema xwe re dibêje dev ji dijminahiya xwe berdin, dev ji dijminahiyê berdin, êrişî hev nekin. Ji kerema xwe re MSP Dünyası Malatya ava ji vê kanala me biacîbînin û bibin abone dibêje, rast dibêje. Tespîtekî dicî de ye. Ka hûn çawa dibînin? Ez pêşniyazê ve merak dikim. Niha kanala me kanalekî nû ye. Ev bû 2 hefte me kanala xwe aktif kiriye. Yani ji serê me hêvir ve bawekê zindî ez nivîsî wê jî dixwînim vê navberê de. Niha bawekê zindî ev hefteyekî me dest bi weşanê kiriye. Ji kerema xwe re heval li wextê hûn li vê derê ne reklama kanalên cuda nekin. Yani ev weke hürmet mirov wextê ku li kanalekî temaşe dike mirov dikeve kanalekî vê derê weke prensîp mirov reklama kanalekî cuda nake, nexweş e. Yani ev hinekî mirovan değişîne. Wextê ku ez naxwazim di kanalekî cuda ya zindî de jî hûn reklama vî kanalê bikin. Ji ber vê yekê ji kerema xwe re hinekî mirov baldar be ji xebata hevûdû re rêz bigire gelekî baş dibe. Ji kerema xwe re. Yani di vê derê de behsa kanalên cuda nekin, reklamên xwe di vê derê de parve nekin, ez kêfxweş dibim. Yani çünkü niha bi kedekî mezin em rabûne me nûçe berhev kiriye me ji ber aniye vê derê. Yani eger hûn werin hevalê me vê derê hûn bikişînin deverekî din nexweş e. Yani ez heqim yan neheqim ji kerema xwe re. Mamoste Alan Malatya ava ji me re süper otokolant şandiye bi qasî $10 her hevî Malatya ava. Ez via dayînim ser ekranê. Wala heval carna wisa diyarî dişînin êdî vaya herhalde dikeve ser hesabê me. Mala we ava gelek spas dikim. Em ê jî di vê çarçovê de hewl bidin kompîtera xwe nû bikin yan jî kesên hewcedar hevalên me. Na eger ez vê derê ji we re bêjim hemî hatina aborî ku ji vê YouTubeê eger were ez vê dixim xizmeta hevalên xwe. Yani hevalên me ê peyamner hene. Muhabîr ku ji heremên cuda me re kar dikin ew jî heqeten dibihîsin ez perê ku ji YouTubeê digirim hemî ji wan re dişînim. Ez tiştek ji xwe re nahêlim. Yani yek hewcedariya min tune ye yani li Swîsre me ez tiştê ku hatina aborî dixim xizmeta hevalê xwe ê rojnameger ku ji deverên cuda ji me re agahiyan dişînin. Ji ber ku pêwîstiya wan heye. Heqeten pêwîstiya wan heye. Malatya ava her hebin. Yani hem ji Başûrê Kurdistanê hem ji Rojavayê Kurdistanê gelek heval hene. Gelek spas aja wan Malatya ava ew jî 10 sterlîn şandiye ser hesabê me. Ez van pereyê hemî dixim xizmeta hevalê me. û ez dikarim îspat jî bikim eger di rojên pêş me de ez hemî perê ku hatiye şandin ez dikarim vê derê nîşanî we jî bidim. Van aliye de ez pir vekirî me. Yani heqeten jî ê min bi xwe behsa moderatûriyê dikî. Wala min hevalekî re gotiye wî pêşniyaz kir got ez moderatûrî dikim êdî çi qas dike ez jî nizanim niha ez bawer dikim belkî jî dike. Maqsed heye ew hebe heqeten hevalên me ê hewcedar hene ê muhabîr ku ji deverên xeter bi me re kar dikin agahî didin me rojane yan jî heftê carê ez dixwazim alîkariya aborî bidim wan. Dedît em tev li Ewropayê ne hewcedariya me pir tune lêbelê ê wan hevala heye. Min peyamê we xwendin saeta me jî pêş ket eger destûra ew hebe ez xatir ji we bixwazim hevalê me van vîdeoyê me eger bikaribin hem parve bikin vê hemî vîdeoyê me din
باشه و هم بریا فیسبوکی پارو بکن هم جی بریا کانالین دن ریا سوسیال مدیا اسپر کی خوش دبم وکیدن کی هه تشتی کو مجبیر کربش ورا ببیجم یا لجم دولت ترکیه حقیقتا هات بیرا مجبر بیجم ایمه لجمع کردان اونزانن جبرکو ام عشیرن بلکه ام ملتکی کهون قدیم ایروشلتا ناوینن ام با عردیر مجولن ام يعني عرف عادات كيما بركيفن هي لجم ملت تركيا بتايبتي كسي كش خراد بيجن ترك اف عرف عادات كيف ناره تونه نكو جوان سوجداركم جبر بيه كي زياده ببختي هي الجمان مثلا المجلس اخوات كارن ايرش بكن الجم كردات شكي وسات تونه مثلا نايف عم كرن ام دكارن فهم بكن الجماعه وقتی که یک وره مالا ما دجمن بجی ام حمی خدمت خو میوان پروری خو حتی داوی به قصور دکن حتی کج مالا ما درکت شو روزی که دن آنجا دشمنایی هبه ام دشمنایی خو وده مد دومینه اما مرو د نوا خدا د نوا مالا خدا دشمنایی ناکه لمجلس یک جی مثلا 10 کس ناچن لیکی ناخن و یا عیبه لمجلس AKP, AK Parti paraniya meclisi desivandaya mesela pır behisani dikarın bajon eriş bikin ser partiye kuteni çar vekili wan heye yani dikarın hemmi kanunun Türkiye devleta Türkiye heza Türkiye bikar binin lehember vekilin dem partiye ya tu kanunun devleti her tişi devleti heza devleti tu radbi بکارتینی لهمبر وان وکیلین دم پارتی کو دوی خواهد کن دبه سوچ دوی خواهد کن تشتکی دبیجن دبه هون ایرشی مد کن هون ایرشکارن او گوتنا وانا ایرشکار جی دبه سوچ و دکارن بابجن حبسی جی یعنی جو وکیلیوان بخینن یعنی دنوا او قصا به عدالتی ده مجادله کی پر زحمت تکرن ها هونه بیجن چی کاری ما هلوی داری ایدی از وی ناپرسم او پروبلم وانه وان هلبجارتیه وان خواستیه بچن ویدری ببینو وکیل هوانو از خاطر جواد خوازم پر دریج نکم به هیویا روژین خواهش آزاد سبیجی باورد کم بلکه ازی میوان بگرم روژه گرمه امی شیروه بکن لروژه تنوین بویر نود قومن هم لروژه با هم جی لباشور کردستانه به هیویا روژین خواهش آزاد دم باش